Xwişk û birayên delal em hatin dawiya CD'yê, dawiya va gotinên pîroz û xweş û ruhanî. Belê em nuha çi bikin? Û çi lazim e ji me re ya guhdarê delal? Tişta ku ji me re lazim e piştî ku me va gotinên pîroz seh kir, em ji Xudan re û ji gotina wî re nebêjin na, Lê em bêjin erê û amîn. Yanê em qebûl bikin ku belê em gunehkar in, ji me re xelasî lazim e, ew xelasî jî tenê Îsayê Nûrha Xwedê, Îsayê Xelasker, Çêkir, bona min qurban bû, tu vî qebûl bikî û berê xwe bidî Îsayê Nûranî û bêjî erê ez gunehkar im. Û were bikeve dilê min de. Yane bi avayekî tu duayekî bikî û berê xwe bidî Îsayê Nûranî û ji ha pê de dest pê bikî Încîla pîroz roj bi roj bixwînî da ku jiyana te roj bi roj paqij bibe û tu baweriyê de qayîm bibî û ji qirêjiya vê dinyayê jî xilas bibî. Û niha ez ê ji te re bibêjim birayê delal, xwişka delal, ger tu nuh bibêjî erê, ez ê jî dilê xwe ji Îsayê Nûranî re vebikim, tu dikarî bi min re wisa dua bikî. Bêje, Ya Îsayê Nûrha Xwedê, ez mirovekî gunehkar im. Ez gunehên xwe qebûl dikim. Gunehê min wê min bibin cehenemê. Lê ez naxwazim biçim cehenema agir de. Û min seh kir ku te xilasî bûna min çêkir, ez spas dikim ji te re Îsayê xilasker. Were, belê were bikeve dilê min û dilê min paqinc bike. Gunehê min bibexşîne. Tu bibe serokê min û xilaskerê min. Û jiyana min bila destê te de be. Ji niha heta hetayê ez ê qolîtiyê û perestinê ji te re bikim û ez ê gotina te ya pîroz bixwînim, ez hêvî dikim Îsayê Nûranî heta mirinê û heta hetayê tu bibe rênasê me û ronahiya te û pîroziya te bikeve dilê min de. Ez spas dikim Îsayê Nûranî te bona min canê xwe da û tu nav miriya rabûyî û tu xilaskerekî zindî yî. Navê te pîroz be. Amîn. Belê guhdarê delal ger usa te dua kiribe, ez dikarim bi navgîniya gotina Xudan Încîla Pîroz ji te re bibêjim, Încîla Yuhenna yek ayeta dazdehê de dibêje, Ew kesê ku Îsayê Nûranî qebûl kirî, ew qewet û rayedariyê distîne ku bibe zaroka Xudan, yane tu bûyî zarokekî pîroz ya Xudan ji ha pê de. Û vî pîroziyê de bimeşe. Îsayê Nûranî dibêje, Heçî kes bê cem min, ez cem xwe naqewirînim, Yane tu bûyî zarokekî ya Îsayê Nûranî heta hetayê û bi hiştê tu bî zaroka wî û tê bimînî cem wî. Ji ha pê de dest pê bike roj bi roj Încîla pîroz bixwîne û Xudan û Îsayê Nûranî te re be. Amîn.